Min li erdê ye. Lê xakê min yan jî hewşê dema tu dabîn wî jî li erdê ye. Lawkek 5 salî lingî xwe xwe de dixweşîne. Ev xatûn ji Efrînê ye û ji ber şerê wî bajarî di sala 2018 de koçberî Til Rifetê dibe. Lê li wî bajarê ku aramî bi xwe ve nedîtiye jî nastir e û di meha 12 sala 2019 de topek li ber deriyê mala wê dikeve xwarê û di encamê de kurekî wê jiyana xwe ji dest dide û yê din jî bi giranî birîndar dibe. Esman Hesen ya 42 salî 15 demjimêran riyek dûdirêj qut dike û xwe digihîne bajarê Qamişlo da ku di dîdara Efrînê de beşdar bibe û behsa zehmetiya jiyana Efrîniyan li koçberiyê bike. Lê wextê şehîd ke çû zehmet bû yanî wek Tirifetên cawî xwe nexweş e hîn qezîfetê. Hîn berî vê heftakê dîsa hatin şehîd ket pê de yanî qîskê me heftakê şîn de hey dîsa çar du lawik bîn du zarok bîn û jinkik bî û mêrkik bî hewn şehîd ketin dîsa tim tê qezîfetên cem e yanî dengê xwe tê qiçik qiçikê min yanî dengek de bîsê ditirsin dibê mama dîsa qezîfe hat me yanî qezîfe tim tên yanî. Duyemîn dîdara derbarê Efrînê ji aliyê pênc rêxistinên mafê mirov û navendên lêkolînan yên Rojavayê Kurdistanê birêve diçe. Ku heman rêxistinan sala 2020 de 60 haletên kuştinê, 65 haletên êşkencedanê, sê destdirêjiya seksî, 39 teqîn û 978 haletên revandinê li bajarê Efrînê û gundewarê wê tomar kirine. Ev multeqa niha armanca wênayî sereke ew binpêkirinên ku têne kirin ji asta vê derê derkevin felen bibin yanî bibin asta navnetewî de werin nîqaşkirin. Dîsa jî xwestek ji Netewên Yekbûyî ji hemû saziyên ê hiqûqî ê cîhanî yanî werê xwestin û li miletê Efrînê ê koçber bûye, penaber bûye îro em dibînin di muxeyemata de di Hîsarê de ye li wan xwedî derketin werê kirinê. 200 çalakvan, parêzer, mafnas û şehedhal ji Efrînê kom dibin û rewşa wî bajarî yê ku di bin kontrola artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser bi wê de ye gotûbêj dikin ku îro jî teqînekê ew dever hejand û di encamê de pênc kesan jiyana xwe ji dest dan û 15 din jî birîndar bûn. Îtîraf bi dagirkirina Efrînê û alîkarîkirina koçberên wî bajarî, her wiha dîtina mîkanîzmekê ji bo destpêkirina proseya vegerandina koçberan tembî û daxwaziyên vê dîdarê ne ku biryara di çend rojên bê de pêşkêşî Netewên Yekbûyî û rêxistinên civaka sivîl bêne kirin. Lê egera cîbicîkirina van daxwaziyan girêdayî biryarên siyasî dimînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.